Bismillahirrahmanirrahim. Gelê xwişk û birayê hêja. Vê carê ji dê behsê hedîseka dîkin ser meznatiya qedrê peyva tewhîdê, peyva La îlahe îllallah. Muazê kurê Cebelî, Xwedê Teala jê razî bitin bêjitin, Pêxemberî got eleyhî selatû weselam, Ma min nefsîn temûtu teşhedû en la îlahe îllallah we ennî resûlullah yerci'u zâlike îlâ qelbin mûqin îllâ gafarallahu leha. Bêjitin nîne nefsek bimiritin ku şehdekiyê biditib çi tiştî bi la îlahe îllallah û her wesa înnî resûlullah. Anku çi Xwedayê bi heq nînin hejî parastinê ji bilî Xwedê Teala û her wesa şehdekiyê bi hindê bidin ku ez pêxemberê Xwedê Teala me. Û ev şehdedane biêtedanê ji dilekê bi yeqîn. Anku çi guman di dilê wî de nebin di vê şehdedanê de. Îlla Xwedê Teala dê gunehên wî xefirînitin. Sehke berhemê vê peyva henta mezin, gelê xwişk û bira. Ev peyva henê dê gunehê te xefirînit. Giringiyê vê peyvê bide. Berdewam bêje bila her li ser ezmanê te bide. Çi mifa ji vê hedîsê têne wergirtin? Mifayê ewilî wekî li gel me dabûrî diyarkirina berhem û qedrê vê peyva tewhîdê, peyva la îlahe îllallah. Ku ew dibite egerê xefirandina gunehê mirovî. Her wesa ev hedîse bo me hindê diyar dikitin pêkvegirêdana her du şehda. Êk bêyadî çênabite. Ka çawa tu demê şehdekiyê bi hindê dê ku çi Xwedayê bi heq nînin hejî peristinê bin ji bilî Xwedê Teala, yanî divêt emelê te xalis bo Xwedê Teala bit, divêt tu şehdekiyê bi hindê jî bidê ku Pêxember bi tenê eleyhî selat weselam hejî dîv keftinê ye. Dîvçûna Pêxemberî bi tenê eleyhî selat weselam dirust e. Her wesa ev hedîse hindê diyar dikit. Hindîke yeqîn e merceke di gotina her du şehda de. Demê tu van her du şehda dê divê te yeqîn hebit. Yeqîn kamiliya zanînê. Tu di gotina van peyva de ne bi guman bê. Demê tu dibêjî çi Xweda nînin hejî parastinê ji bilî Xwedê Teala tu vê çendê de ne bi guman bê. Û demê tu dibêjî ji Pêxember eleyhî selat weselam hinartiyê Xwedê Teala ne û dîvçûna wî bi tenê divê bête kirinê, divê tu di vê çendê de ji ne bi guman bê. Her wisa zana dibêjin hindîke yeqîn e bo hemî mercid la îlahe îllallah pêdivî ye. Mercid la îlahe îllallah çi ye gelê xwişk û bira? Zanayê diyar kirîn heft in. Ji wan a êk zanîn e. Zanîn e bi çi tiştî? Zanîn e bi ramana ji vê peyvê tête wergirtinê. Demê tu dibêjî la îlahe îllallah. Yanî te zanîn bi hebe tu bi nefî kirinê û her wesa îthbat kirinê. Çi nefî dikitin? Ev îbadetê tête kirinê bo xeyrî Xwedê Teala bo kê bihête kirinê tu dê nefî kî tu bêjî la îlahe ya Rabbî ew hemî batil e. Îllallah tu diselmînê û binecih dikê, îthbat dikê ku bi tenê yê hejî îbadet bo bête kirinê Xwedê Teala ne. Û demê tu şehdekî dê ku Pêxember jî eleyhî selatû weselam qasid û hinartiyê Xwedê Teala ne, tu zanîn hindê diyar kê ku dîvçûna xeyrî Pêxemberî eleyhî selatû weselam çênabitin û tenê yê hejî dîvçûnê Pêxember eleyhî selatû weselam. Her wesa yeqîn di gel me de borî ku pêdivî ye te yeqîn hebitin ev wê ramana ji vê peyva henê tête wergirtinê. Ne ku tu bêjî la îlahe îllallah û tu hizir bikî, tu bi şik bê, tu bêjî wila belkî ev qebre jî mifayê bigehînin mirovî. Mirov biçe nisaxê xwe xwe bibe ser ne ku şîfayê bihêtin, nisaxê min sax bibitin. Belkî hêviyê min bi cih bînit. Wala heker ez nezewicîme ez biçim ser vî qebrî belkî ha hêviya min bi cih bêt û ez bizewicim. Ev e te hingê ev peyva henê bi cih neyna te. Tu tê de bi yeqîn neketeyê. Her wisa îxlas e. Îxlas çi ye? Îxlas ew e demê tu îbadetî bikê tenê bo wecihê Rebbil Alemînî bikê. Tu ne şirkê û riyayê têkilî vê îbadetê he bikê. Çiku demê tu dibêjî La îlahe îllallah yanî çi Xwedayê bi heq nînin he jî paristinê. Divê tu paristinê bikê. Ne tu bi tenê bêjê La îlahe îllallah. Tu paristinê bikê, îbadetî bikê û di vî îbadetê henê de tu şirkê bo Xwedê Teala çênekî. Ev e dê hingê bê mirovekê muxlis. Her wisa mercê çarê rastgû ye. Demê tu vê peyvê dibêjê tu vê peyvê rast derêxê. Ne ku tu direwê pê bikê. Ne ku tu direwê pê bikê. Her wisa mercê pêncê hejêkirin e. Hejêkirina çi? Hejêkirina vê peyvê û ewa ji vê peyvê diête xwastin ku her wisa hejêkirina ehlê vê peyvê ye û kervebîna wan kesa ew ê kerbê wî ji vê peyvê vedibide. Demê tu dibêjî La îlahe îllallah gelê xwişk û bira. Ka evê peyvê çi ji te divê divê tu hejê bikê. Çênabe tiştek evê peyvê ji te talay kiribit te kerb jê vebide. Û dê bo me yê diyarkirinê di mercê şeşê de ka carê çi tişt e ku ew ji xweşkandin e. Tu xwe bo çi bişkênê? Bo wî tiştî evê ev herdu şehdekiye ji mirovî dixwazitin. Evê şehdekiya henê çi tiştî ji te dixwazit? Çi emrê li te kire? Emrê li te kire tu şirkê nekê, emrê li te kire tu nivêjê bikê, emrê li te kire tu hecê bikê û emrê li te kire tu rojiyê bikirê û here û me cere pê ve here. Divê tu xwe bo bişkênî evê peyva henê emelî bi van tişta bikê ev tişta ev pey ev herdu şehdedane ji te dixwazin. Her wisa mercê dûmahiyê qebîlkirin e. Qebîlkirina wî tiştî ewa ev peyva henê wacib e dikete li ser mirovî. Her tiştekê hat wacibkirinê Pêdivî ye tu qebîl bikî. Demê dibêjin te filan tişt farz e, filan tişt wacib e, divê tu qebîl bikî. Demê tu red bikî û qebîl nekî eva çeda henî hingî te danpêdan bi diristî bi mercê la îlahe îllallah nekirine. Her wisa mefayê dûmahiyê ji vê hedîsê tête wergirtinê gelê xwişk û bira, berfirehiya rehm û dilovaniya Xwedê Teala dite diyarkirinê. Demê tu vê peyva henê bêjê dê gunehê te xefirînitin. Xwedê Teala gotina vê peyvê li ser ezmanê me sehil biket û tewfîqa me bidit berdewam em bêjin û em karî vê peyva henê bikin û baweriyeka bi yeqîn me bi vê peyva henê hebitin. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuhu.